El fewaîdê zikrî mefayê zikrî birên bisilman derecatê însanî bilind dibin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin ma ez tiştekî nebêjime hingû ke xêrtirîn emelêt hingû ne, qedirtirîn emelêt hingû ne, derecatê bilind însan dest xwe vetînîtin. Xêrtir e ke tu zêr û zîva bike xêr. Xêrtir e ke tu çiye şerê dijminî û wî kujî ew te bikujîtin. Ha? Qalû bela. Gotî çi ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî zikrullahi teala. Zikrê Xwedê Teala birê misilman. Heke te divêt bêye parastin şeytanî zikrê Xwedê Teala bike. Ev şeytanê hutovê mezin dijminê me. Ke yê pê ve bes me ser do betin û me bete cehennemê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem biştin mîthala wî kesî ew ewê însanê zikrê Xwedê Teala diketin ekû êkî ye ke dijminek dî biçîtin ha ewî biştet nav qel'ekê de qel'eka muhessenkirî bîtin hinde neşêt kes nizîk bîtê bişt her wetviş însanê ebd la yencu mine şeytan illa bi zikrillah însanê bendê Xwedê Teala nayete parastin şeytan illa zikrê Xwedê Teala heke te zikrê Xwedê Teala kir ezkar sabah ezkar mesa tişê dîke dihêye muhessenkirin şeytan neşêtin xwe nizîkî te biketin.